دکتۆر فرەدریک تسۆ یەکێک لە دۆستە هەرە نزیکەکانی دکتۆر قاسملوو حیزبی دێموکراتی کوردستانی ئێران لە بەرنامەی پەنجەمۆری کاناڵی ڕووداو باسی لەوە کرد کە دکتۆر قاسملوو مامۆستای من بووە و دکتۆر قاسملوو شارەزای کولتوور، مێژووی کورد و چەندین زمان بوو. دکتۆر فرێدریک تیسۆ دەرهەق یەکەمین دیتنا xwe û Kendal Nezan serokê Enstîtuya Kurd li Parîsê got، Min di sala 1980 de yekemîn car Kendal Nezan dît. Wî daxwaz ji rêkxirawa me kir ku em wekî pizişk serdana Îranê bikin. Ji ber ku Kurdan kêşeya nebûna pizişkan hebû. Ewa bû ku me sê pizişkan serdana Kurdistana Îranê kir. Pêşmergeyan em ji sînor derbazî Kurdistana Îranê kirin û derbazbûna vê demê gelekî bi zehmet bû. Yekemîn kes fermande Nebî Qadirî fermandê pêşmergeyên Hizba Demokrat bû ku ez pê re nasyar bûm û ev kes kesekî gelek lêhatî bû. Wî derheq yekemîn hevdîtina bi şehîd Doktor Qasimlo re got, Ez şeş mehan di nava pêşmergeyên Hizba Demokrat de mam û min xizmeta van di warê pizişkî de dikir. Vê demê şevekî em nêzîkî şikeftekê bûn ku çend endamên deftera siyasî li vir bûn. Dema ku di şeveke tarî de em çûne nava vê şikeftê de, kesekî bi zimanê Fransî bixêrhatina me kir û got bi xêr bên pizişkno. Ez veciniqîm û tûşî şokê bûm ku gelo ewa kî ye ku veha Fransiyeke baş dizane, belê ev şehîd Doktor Ebdurehman Qasimlo bû. Di roja nehê Xezelvera sala derbasbûyî de dema ku heyetek ji Komîsyona Ragihandina Hizba Demokrat di merasima perdevêdedana li ser pirtûka nû ya Frederic Tissot li jêr navê Mirovek li ser piyan beşdar bû, navbirî di vê merasimê de ragihand, Ez hêvîdar im ku bikarim her tim di nava van hevalên xwe de bim û xizmeta Kurdan bikim. Ez vê kitêbê pêşkêşî Doktor Qasimlo û Doktor Şerefkendî dikim ku mezintirîn dost û mamostayê min bûn. Doktor Frederic Tissot pêştir di civînekê de bi çavên pir ji rondik gotibû, Her çend mala min heta goristana Pirlaşêz 300 metre lê min vesiyet kiriye ku piştî mirina min, min li cem hewrêyên min yên mêjîn Doktor Qasimlo û Doktor Şerefkendî bi xakê bispêrin da ku heta heta ez digel van bim. Doktor Tîso di tîma Pizişkên Bê Sinor de di dema bûyerên tal û trajedî yên dehka 89 î ya zayînî gelek alîkariyên mezin û ji bîrnekirî bi Kurdên Başûra Kurdistanê kirin û wekî pizişk di nava binkeyên Hizba Demokrat de xizmetên pir bihagiran û bi nirx bi pêşmergeyên Hizba Demokrat jî kirin. Doktor Tîso derheq referandûma Kurdistana Başûr berî birêveçûna referandûmê di twîtekê de nivîsandibû, Dostên min ên Kurd, tu carî vê xencera ku Kissinger di sala 1975 an de pişt ve li we xist ji bîra xwe nebin. Doktor Tîso her tim gotiye ku ew wekî pêşmergeyekî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê xwe dibîne û şanaziyê jî bi vê yekê dike.